îro divê qunaxa hestiyar de û bi taybet piştî ketina rejîma faşîst a ku Sûriyeyê gihande tehlûkeyê, projeya rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi hemû nirx û rêbazên demokratîk nimûneyek çareserî û hêviyên gelên hemû deverê û herêma Sûriyeyê ye. Piştî 10 salan û zêdetir, rêveberiya Xweser isbat kir ku dikarê vê qunaxê birêve bibe û projeya netewî ya ku afirandiye dibe nexşereyek ji bo Sûriyeka nû û millet ji bermahiyên siyaseta rejîmê ya şaş xilas dike. Ji bo berjewendiyên netewî yên milletên Sûrî û ji ber ku em nimûneya yekem davakirina rêveberiya Xweser li ser xaka Sûriyeyê de bûn, em amade ne bi hemû hêza xwe ji bo avakirineka Sûriyeka biewle wek hev û aşîtî tê de hebe alîkarin. Em îro şehîdên xwe bibîrtînin